Bijîn yên ku ten ji can cihê nakin. Kî ye can, kî ye canan nizanin. Bi derdê canan dibin dost meh û sal, lê bi dermanê derdê xwe nizanin. Kesê aşiq ji çûna can natirse. Aşiq ji zencîr û zîndan natirse. Dilê aşiq weke gurê birçî ye ku ew ji heyheyên şivanan natirse. Bijîn ewên ku her şev te dibînin, guh didin te û bi te re rûdinin. Eger nikaribim te bibînim, ez ê bibînim yên ku te dibînin. Bijîn yên ku paş ser cihê nakin, li nav agir hişk ji ter cihê nakin. Kinîşt û qabe û pûtxane û dêr, qesrên xalî ji dilber qebûl nakin. Lalevanan êdî lale neçînin, bexvanan dest ji gulan biqerînin. Eger ehda gulan ew be ku min dît, gul ji binî rakin û xwar biçînin. Xema avîna te çolperwerem kir, hevaya bext min bi çeng û bereng kir. Te ji min re got sebûrî ke sebûrî, sebûrî ax û xulî bi serem kir. Îlahî tu gerdena gerdûn bibir, ku zarokên cîhanê hemûyan bir. Kes nabêje filan kes vaye dijî, tim dibêjin filan kurê filan mir. Cardî bû şev da canê min bisoje. Ji serî heta piyê min bisoje. Ji bo xatirê yeke sebre rengî ditirsim ku îmana min bisoje. Wezê bêm ku bi sewdayên te ne, ku her dem serê wan ber piyê te ne. Daxwaziyê wan di dilê min de ye, ku dilê wan daxwaziya te heye. Wezê bêm here ji we re cihê nake. Kî ti tiştî nanivîsinin û naxwînin. Weke Mem û Mecnûn berê xwe didin çolê, ahûyan didin hev û diçêrînin. Yê ez im yara min navêm Dîlber yar. Yê ez im derdê min nabe sibikvar. Dibêjin yara te di xewê de ye, çi xewek ebedî ye û bi hişyar. Di şev nav gulan de ji min can kir, gula min çînî û xewê ziyan kir. Baxwan dît ku ez ji gulê hez dikim, hezaran xwar li ber gulê baspan kir. Şaş û gêj im ez ku kafir gêj dimire. Wilo gêj im ez kafir li min diêşe. Xwedayê ku bi min can û dil daye, bim ûm û pervanê per û mîl daye. Dilê min bi wesla te şadî nabîne. Ji derdê xeman azadî nabîne. Xerabbadanê dil bi hatina te îlahî tu wext abadî nabîne. Min bi ser bi saman aferandin. Perîşan im perîşan aferandin. Hemû perîşan xatir çûn bin axê, laşê min ji axa wan aferandin.